Ji destpêka gefên Tirkiyê ji bo encamdana operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê û ragihandina Amerîka derbarî vekêşana hêzên xwe ji sînorê Rojavayê Kurdistanê li Rojhilatî Feratê, Serokê Kurdistanê Mesûd Barzanî helwêsta xwe derbarî wê rewşê diyar kir. Îro sibeha jî Serok Mesûd Barzanî di riya rûpela xwe ya sosyal mîdya Twitter de nameyek raserî Serokê Wîlayetên Yekgirtî yên Emrîka Donald Trump kir û tê de got ku xwîna Kurdan pir ji çek û peran buhatir û binirxtir e. Serok Mesûd Barzanî di heman nameya xwe de ji Trump re got ku divê tu agadar be ku gelê Kurdistanê her dem daxwaza mafê xwe yê rewa kiriye û berevanî di ber de kiriye û pêşmergan efsaneya DAIŞ'ê têk şikand û Kurd beşekî karîger bûn di hevpeymaniya dijî terorê de. Barzanî serbar kir ku xwîna Kurdan ji çek û pera pir buhatir e. Serok Mesûd Barzanî her wiha di destpêka vêxistina çiraya kesk ji aliyê Amerîka ve ji bo şerê Tirkiyê li ser sînorê Kurdistana Sûriyê û di twîtekê de Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji pêşhateyên Kurdistana Sûriyê yên dawî diyar kir û got ku ew pêwendiyan bi hejmarek alî re encam didin û ew ê hemî hewlên xwe bidin da ku miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê raserî tu karesatên din nebe û gerentiya wê yekê were kirin. Serok Barzanî her wiha daxwaz ji Wezîrê Derve yê Rûsyê kir ku roleke erênî ji bo parastina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê bibîne. Serok Mesûd Barzanî, pêşwazî li Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyê kir beriya du rojan û di civînekê de dawî pêşhateyên navçeyê û Rojhilata Navîn gotûbêj kirin û rewşa Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê yek ji tewerên giring yên civînê bû. Serok Barzanî di wê civînê de daxwaz ji Lavrov kir ku ji bo parastina mafê Kurdan li Rojavayê Kurdistanê roleke erênî bibîne. Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe ji bo çarenivîsa gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşa da. Di civînekê de li gel balyozê Fransayê li Iraqê, Serok Mesûd Barzanî dilgiraniya xwe li hember dawî pêşhateyên meydanî yên Rojavayê Kurdistanê û bi taybet li rojhilatî Çemê Feratê nîşa da. Her wiha Serok Mesûd Barzanî û Balyozê Fransayê dilgiraniya xwe ji egera gûrtirkirina kêşeyan û dirustbûna nehametî û karesatan bi ser gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nîşa dan. Ji destpêka krîza Sûriyê ve Serok Mesûd Barzanî hevxemê gelê Kurd miletê Rojavayê Kurdistanê ye û ji bilî pêşwazî li pêlên derbideriyê yên Rojavayê Kurdistanê yên berê xwe dane Herêma Kurdistanê, Serok bi xwe jî seredana wan kampa kir û piştevanî û hevxemiya xwe ji neşteciyên wan kampan re nîşa da. Her wiha ji wan re got ku ew li ser xaka xwe ne. Serok Barzanî her wiha berdewam daxwaz ji tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê dikir ku bi yek alî bin û destê hev bernedin û hevbeşiyeke rasteqîne di rêvebirina deverê de bikin ta karibin Mafê Kurdan bi dest bixînin û Kurd raserî karesata neyên mîna deverên dî li Sûriyê. Ji bo encamdana wê yekê, Serok Mesûd Barzanî sê caran ew aliyên siyasî yên Kurdî yên Kurdên Rojavayê Kurdistanê civandin li Herêma Kurdistanê û rêkeftinên Hewlêr yek û Hewlêr du û Duhok yek li dar xistin. Lê PYD'ê pabendî bi wan rêkeftinan nekir û birjewendiyên Kurdayetiyê pêşçav negirtin. û şerê aliyên siyasî û tevgera kurdî li Rojavayê Kurdistanê kirin ta gihişt astê revandin û sergonkirin û zindankirina xebatkarên kurd yên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û partiyên Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê ku ew tek aliya ku PYD'ê rêvebiriya xwe pê ferz kir li Rojavayê Kurdistanê niha bû egera dirustbûna şerê leşkerî li deverên kurdî yên Rojavayê Kurdistanê. Şêrîn Kîlo.